Piyet xort pîrûkar ji nûmerên welatê min. Botî, Silîvî, Torî, Çiyayî, Deştû, Koçer, Demanî, Kurmanc, Soran, Zaza, Amedî, Behdînî, Serhildê, Torhildanî. Em çiqatirin law. Mehê xwe nadayanasin em hemû deverên Kurdistanê geriyan. Neyse. Selam aleyküm. Ez Perinaz. Em ê bi nîqaşên di beşên xwe de agahiyên derbarê mijarên rojane yên giştî, yên veşartî bînin rojevê. Yani em ê agahiyên derev rast bikin. Bana gelsin, onlara hiçbir şey gelmesin. Ona gelecek bir zarar varsa, onlara gelecek bir zarar varsa bana gelsin. Amin. Amin. Mijarên beredayî sere rast bikin. Paris'te herhalde pastaya alışkın olmadığımız için Em ê faşizmê tek bibin, jinan azad bikin, girtîn zindana em ê... Arkadaşlar lütfen tehdit komitesinin belirlediği sloganlar dışında slogan atmayalım. Gesta konuş, Ozan, ele konuşacak. Belê temaşevanên me yên Besûd wa dibêjin qediya. Em hatin dawiya danasina bernamaya xwe. Bi beşên bernamaya xwe em ê dîsa bi hev re bin. Hûn kerem kin pîstê, ez ana hatêm.